Ji dema Sovyetê cuda ji di sala 2015 ê vir ve meşa LGBT anku LGBT li Ukraynayê tê lidarxistin. Bi saya hikûmeta Serok Zelenskî polîs ewlehiya meşê digire ku ev piştgiriya mafê azadiya axaftin û xwepêşandinên civata LGBT'yî dike. Rûsya welatê herî astengker e ya herêma Ewropayê ji bo mafê LGBTQ. Gef, revandin, kuştin, tawanbariya yasayî hemû çêdibin. Bi dagîrkirina Ukranyayê wê rewşa wan grûpan xirabtir bibe. Çalakvanên LGBT'yî li Kîev dixwazin li ber xwe bidin. Ez û gelek kesên LGBT em dixwazin tevlî berevaniya herêmî bibin. Ew grûpeke xelkê ye ku ji bo parastina welatê xwe amade ye. Lê ev kes ne leşker in. Heke şer were rawestandin jî çalakvan Olena Şevçenko dibêje azadiya LGBT'yî li Ukraynayê kêm e. Ew dibêje bi aloziya Rûsyayê mafên wekhevîtiya LGBT'yî li Meclisa Ukraynayê têk veçûye. We are struggling to receive the anti-discrimination laws. Em ber xwe didin ku yasayên li dijî cudahiyê bistînin û her wiha mafê zewacê bi tenê sala par 52 kiryarên nefretê yên belgekirî li dijî xelkê LGBT hatine kirin. Endamê Meclîsê Yuraş ku rêveberiya Grûpa Nirxên Malbatan li Meclîsa Ukraynayê dike û li dijî neheqiye lê li ser yasayên li dijî nefretê cuda difikre. Ez li ser yasaya ku dibêjin tawana nefretê û encama wê cuda difikirim. Ev di bingeh de çawaniya azadiya ramanê, azadiya xwenîşandan û azadiya kombûnê binpê dike. Ev e ya ku ez nexwazim bibînim. Hêza grûpên olî pir li bandor in bi taybet di meseleya zewaca hevzayendî de. Di vê meselê de kilêse wê riyekê bibînin. Ji ber ku ew fikra zewacê ji me hemûyan baştir dizanin. Li çalakiyekê li Washingtonê nûnerên Kilîseya Katolîk ya Ukraynayê dibêjin ger li Ukraynayê aştî hebe bo mafên LGBT'yê jî diyalog wê çêbe. Divê Putin wê girjiyê birawestîne û 100,000 serbazên xwe ji sinorê Ukrayna vekişîne da welat pêş ve biçe. Bê aştî mirov nikare behsa tiştekê bike. Rachel Evans xwe wekî jinekî transzayend bi nav dike û li Ukraynayê xizmên wê hene. Ev hêvî dike ku aştî çêbe û han dide xelkê LGBT'yê yên Ukraynî ku ber xwe bidin. Heta li Amerîkayê jî gelek yasa hene ku dixwazin mafê xelkê LGBT sinûrdar bikin. Ji ber vê yekê divêt mirov agehdar bibe û zorê bide hikûmetê û yasayên ku mafê wan neyê sinûrdarkirin.